دەم باش هەڤالێ هێژا û hûn bi xêr hatin qenala xwe. Medreseya Qasimiyê ev medrese li Mêrdînê ye. Di dema Artokyan de dest bi çêkirina medresê kirine. Ji bo êrişa Mogolan ev medrese nîvcihê maye. Piştî dawiya sala 15 de Sultanê Aqoyînyan Qasim îbn Cihangîr de îşata medreseyê qediyaye. Wexta ku perwerdeyî hat dîtin, di dema xwe de navendeke gelekî girîng bû. Sed sala 16 de ji aliyê madî ve medreseya herî dewlemend bû. Wextê şerê cîhanê yê yekemîn de ev medrese hate girtin. Di nava xwe de du mescîd û tirbek û kaniyek heye. Wateya kaniya hewzê jî wisa ye. Herekbûna avê sîmgeyek ji şêbûna mirov heta mirina mirov e. Ava ku ji kaniyê derdikeve çêbûna mirov, ava ji kaniyê ve diherike jêr ciwaniya mirov, ava joka dirêj ku dikeve hewz de jî mirina mirov temsîl dike. Pişt re ev av di qenalen de tê berhev. Di dawiyê de ji axê careke din jiyanê dibîne. Li gor ku tê zanîn, Qasim Paşa li vê derê tê kuştin. Piştî ku tê kuştin, xwîşka Qasim Paşa cilên wî bi xwîn dîwarê medreseyê vedike. Gava dîwarê medresê dişon jî hê jî şopa xwînê xwe eşkere dike. Li gor gotinê niha jî gava ku şil dibe, şopên xwînê xuya dike. Medrese duqatî ye. Di medresê de jî 23 mezel hene. Ev jî utula ve kabû Müslümana çekî. Astroloji ve astronomi. Ev jî kadrana robot tahtası dêgote. Ev jî küresel güneşe yani evna saata ya tavya. Mirov zane kartengî buya nîroya barî. Navcî tavê nêrê ji ber bi tatê dîne. Evna jî küreya aniya dêgir kulesî berev devir. Evna xeyde bo amade kirin wexta Müslümaner de. Zanyarê mezin El Cezerî jî di vî wextî de jiyaye. Ev peykerê ku çêkiriye ji kîjan alî ve di binêrê dîsa jî ew te mêzênê. El Cezerî ji aliyê robotîkê ve jî navdar e. Wî bi xwe demjimêra fîlê jî çêkiriye. Hêvî dikim ev vîdeo bi dilê we bû. Bimînin xêr û xweşiyê de. Piştî vê vîdeoyê jî wêneyê ku min kişandî ez ê ji we re parve bikim.